نونر تایبەتی یەکیتیان نەتەوەیان سووریای گەیر پەدەرسەن ڕاگەهاند کو هەم ڕەژیم هەمجی ئۆپۆزیۆنا سووریەش بۆ دەستپێکردنا چارەسەریان و ئامادەکردنا دەستورەکان و ئامادەنە دیسا 25 پارتی و ڕێخستنên کوردیان لە سووریەیەژی یەکێزیە خۆ ڕاگەهاندن. شیرۆڤەکارê siyasî doçent Dr. Wahab Coşkun da zanî ku herçiqas rejîm û opozîsyon amadekariya xwe ji bo hevdîtin û çareseriyan ragihandibe jî li hevkirina wan hêsan xuya nake û dê daxwazê wan di encamdayîna hevdîtinan da diyar kerbe. Coşkun balê dikşîne ku PYD jî bi partiyên nêzîkê xwe re navekî guhartiye û ger ku NKS û partî û rêxistinê dinyên Kurd di nav tifaqê de nebin dê nûnertiya Kurda jî dîsa yekser nebe. Muhtemelen her du alici de fikrin ki reki girtin ya mesafeki girtin ji bo vi daxwasa xwe ji yekbûnêre milletere ew ragahandinin îro wexta em li rewşa Sûriye mêze dikin em dibînin ki rejima Sûriye rejima Esad anka hêzê xwe zêde kirî yani gelek der binê kontrolê deyî du pirsgirêk heye ji bo rejima Esad yekî pirsgirêka İdlibê yekî jî pirsgirêka Herêma Kurd yani ew İdlib çawa çareser bike û Herêma Kurd ew statiya wî çi bibe ya du hev pirsgirêk ber wî de mayî. Wahab Coşkun dîsa bal dikşîne ku çareseriya Sûriyeyê de hemû alî ji Rûsya û Amerîka daxwaza piştgiriya li hevkirinê dikin û loma jî divê ewil ew her du dewlet jî di çareseriyê de nêzî hev bin. Cîgirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Bayram Bozyal jî balê dikşîne ku li Sûriyeyê jî li rojhilata navîn jî çareseriya pirsgirêkan çareseriya pirsa Kurda derbas dibe. Bozyal radgîne ku li Sûriyeyê hewldan ji bo yekêziya Kurda demeke berdewam e û yekhêzbûyîna Kurda jî dê hem di hevdîtinên bi rejîmê re hem jî di dîplomasiya navdewletî de destên Kurda xurt bike. Aliyek tabi mesela rejimi aliyek jî ne tefaq bûna Kurdayê yani hatta Kurd nava xwe de tefaq nebin nikarin bi rejimê re jî ronîn nikarin em bêjin guftegoyê navdewletî de jî bibin aktoreke bi bandor sereke. Ji bo vê yekê hewl didin ku wan bînin bahev ev gavekê baş e bi qenata min diviya da rola Herêma Kurdistanê gelek girîn gel pêş e ew ya hem Rûsyayê û hem jî Amerîkayê teşvîk dikin ku aliyê Kurdan werin bahev û her wiha her du aliyê Kurdan jî teşvîk dikin ji bo ku tefaqekê neteweyî çêbibe ji bo ku NKS û tev dem werin bahev. Şîrovekarên siyasî û siyasetmedarên Kurd li hevkirina 25 partiyên Kurd girîng dinirxînin. Lê ji bo Kurd li Sûriyeyê yekhêz û yekser bibin, divê bi NKS û partiyên din re jî hevkariyeke neteweyî bêkirin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.